Ewa behs hatiye kirin ku parê girêşî bête wergirtin ji hawelatiya lêk têne geştin çêbûye carê di vê merheleyê de çi pare nayête wergirtin ji hawelatiya. 69 projeyê xizmetguzarî bajêrvaniyê ser rêveberiya giştî ya bajêrvaniyê ve encam dayne bi kuşmê teqrîben 54 milyar û 586 hezar bûne terxan kirin. Dîsa sê girêbestê paqijkirinê me hebûn ku bi kuşmê 16 milyar û 700 milyona hatibûne terxankirin bo 73 milyar dînar ku tenê 2023 hatibûne texsîskirin ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Taban 303 kîlometr cade me çêkirîne nav sinorê bajêrvaniyê ser rêveberiya giştî ve. Dîsa şeşî gotine bêjim ku sê mihetê dava giran hatine encamdan ku berî nûke li parêzgeha Duhokê de nebûn ew ava giran ku li mala bir bi şêweyekê heremekî ta te havêtin ku kartêkirineke xirab li ava jêr her kirin. Carê biryar derketîne bo parên girêşî bêne wergirtin ji hawelatiya û ji dikana. Ewa behs hatiye kirin ku parê girêşî bête wergirtin ji hawelatiya lêk têne geştin çêbûye carê di vê merheleyê de çi pare nayête wergirtin ji hawelatiya belkî amadekariyê tatîne kirin. Meclis Beledî tirînştiye xwarê tehdîda sarê kirî ji 2000 heta 3000 û weke sagedar hemiya jî biryara day ku 2000 bin lê carê biryar nîne ku cêbecê kin tenê amadekariyê ne. Belku pare diş dikana wana hêne wergirtin ev ê sînayê ev ê tîcarî ew proseseka berdewam e. Du xwarê îcara cihê muwellîda ew muwellîdê ku xelkê muwellîda danîne ser erdê hikmetê dê îcar ji wan hête wergirtin. Çunke bi rastî vêrê min divê deme diyar kirin jî gelek cara xudanê muwellîda dane diyar kirin ku ev dê bîte bargiranî bo hawelatiya.